baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Îro jî em bi we re nêt xelekek nû de ji bernama Interview Magazîna Kurdî. Belê îro jî hevalekî ezîz, dostekî delal, hunermendekî gelekî dengxweş bi min re yê mêvanê min e. Ez ê ana bihêlim hûn nas bikin bê kî yê. Lê berî ku ez ji we re bêjim bê hunermend kî yê, em ê mewalekê ji dengê wî na guhdar bikin. De heylê ziravê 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 De heylê ziravê wezê bi kavilkîl derê mala bavê te rawestim. De wezê banî diya te kim kanî ziravê De tu rabe kar û barê xwe bike û xeml û xêla xwe girê bide û cilê bûkaniyê li ber xwe ke Qûla nazêra li kembera zirav ke û hêdî hêdî ji taxa jorî bêhnekê were xwarê ziravê. De tu rabe destê xwe bi nîva destê min de Da biçîne serê zozana bêhnekê li ber serê wê avê ziravê. Kerê keçê min got çima bejna te zirave Ne wek bejna keçê xelkê qelew nabê oy De heylê ziravê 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 Ey ziravê. Belê bînerên ezîz, hevalên delal carek din em li we vegeriyan piştî vê mewala xweş dest û dengê te û hestê te sax be Elî. Gelek spas. Elî ev mewal a kê bû? Ev mewal bi rastî ji Kurdên Iraqê hatiye tomarkirin. Wekî dibêjin ev filikloriye ser keçikek yeke zirav re hatiye çêkirin. Ji ber ku di zemanê berê de keçikê zirav wek ku Zêrekê bibîne. Wek zêrekê tu bibîne. E. Îca ev jî ne meqbûl bû ji Kurdên me yê Iraqê re silav û rêz ji wan re. Ewanakê keçikê wan timî maşallah bejna wan qelew bû û rûdêna wa geş bû. Vêce keçika zirav balkêş bû wilo balkêş vêce keçika zirav di nav wa de wek zêrek nû werê werê şîn werê şîn îca li ser wê keçika zirav hatiye tomarkirin yek dil ketiye de û diçê deriyê mala bavê wê û daxwaza wê dike ji bav û ji dê vêce bûne nesîbê hev û dibêjiyê de dibê xwezî bejna te ne zirav ba qelew ba çêtir bû. Wek dibê ew zêr ket nav destî ji nû re dibêje xwezî ev zêr ev zêr reş ba. Reş ba. Rastî ev çîrokek çîrokek ji çîrokê me nî kurdî ye mewalek xweş bû. Elî Silêman Elî Silêman hunermendê hêjayî dengxweş rastî hunermendê giwindayî di nav vê toşa han de wek dibêjin gelekî tu bi xêr hatiyê. Îro em em gelekî kêfxweş in ku tu bi me re yê. Gelek spas. Ez dixwazim ana jî tu ji temaşevanan re ji bîneran re bêjî bê ka Elî Silêman kî ye? Belê di pêşî de ez dixwazim gelekî spasiya we bikim ji bo vî karê pîroz û xweş û serkeftî ku we rêveberiya gelê Kurd kiriye, we ev magazîna Kurd tomar kiriye. Bi rastî ez gelek kêfxweş im bi we re me û ez li cem we me we ez îstiqbal kirime ji qewlê ereba ve gotî. Ez spasiya we dikim û pîroz be înşallah. Gelek spas ji bo te Elî. Elî Silêman kî ye? Belê Elî Silêman ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji Qamişlo ye. Ez naxwazim dû dirêj bikim, ez fêrî muzîkê bûm, emrê min 5 salî bû. Geh me tembûr şikenand, geh me têl qetandin, heya em bi tembûrê elimîne muzîkê em fêrî muzîkê bûn. Gelekî dewamek xweş bû, zemanekî gelek baş bû û qedrek gelek buha bû di wîn çaxî de. Ez elimîm tembûrê fêrî tembûrê bûm, dû wê de bi eşqeke bilind û bi eşqek coş. Ez fêrî orgê bûm û min org berdewam kir. Bi rastî eşqa min li ser orgê bû. Ti carî min negot ez ne tembûrvan im, ne hunermend im, ne fennan im, ez orgvan im. Di ewilî de ez dixwazim vê nas bikin kurdê me. Ji ber ku gelek dibêjin tu fennan î, tu hunermend î an jî tu tembûrvan î. Na ez orgvan im, ez diçim daweta û konserta û çi şevbêrk hebin ez diçimê. Û tu jiyana xwe, tu jiyana xwe li vê de li Almanya wek li welat, org û dawet û şahî tu wilo berdewam diki. Belê. Belê Elî, em ana ji te re dibêjin te kengî wilo te kengî dît, te kengî wilo hat hat wek dibêjin wijdanê te gi tu muzîkê bi şêweyekî yanî bi rêk profesyonal bi kar bîne. Belê ez li Stenbolê bûm li Tirkî. Ez li Stenbolê bûm em heft bira ne maşallah ew her heft bira ji mir bûn medrese ji mir bûn karmend pişta min girtin û bi rastî ez bilind kirim. Di destê xwe de ez delaliyê wan bûm. Ez mezin bûm û ez fêrî muzîkê kirim û ez elimandim ez ê bi çi awayî, bi çi aqilî û bi çi ujdanî ez ê muzîkê bikim û ez ê çilo pêşkêşî miletê xwe bikim. Bi rastî ew ji min bûn rêber û rêberiya riya muzîka min de wan ji min kir. Ez gelek spasiya wan yek bi yek dikim. Ji vê xweştir tune yanî çi jê xweştir heye gava birayê te, malbata te, pişta te bigirin. Silav û rêzê min ji her heft birar hene. Ez têm çavê wan yek bi yek. Elî ana jî em dibêjin te gelek stran çêkirin. Tu dibêjî ez orgvan im. Lê belê tu strana jî dibêjî. Armanca te ji wa strana çi ye? Armanca min ji wa strana rojek ji roja ew kesê gil min guhdar bikin ez dixwazim ji muzîka min fêm bikin. Ino ez di wê muzîkê de di wa strana de ew albûma de min çi gotiye û ez çi diyarî wan dikim. Ê min niyeta min nîne ku ez pera ji wan rakim an jî ez xwe bidim xuyakirin an ez hunermend im an ez aranjêr im an ez stûdyovan im na stûdyoya min a malê heye û bi rastî stûdyoya birayê min li Tirkî Nîzamî heye. Lê belê ez di mala xwe de dixebitim ji bo stranê xwe û ez pêşkêşî wan bikim ji bo guhê wan li wan stranê ciwan û li wan stranê xweş werê. Wekî din armanca min tune. Ew tu dibêje ino ez ji bo keyfa xwe hobî. Eh, hobî. Tiştekî xweş e gava hunermendek hiv qeysî dengxweş û hiv qeysî hestnazik bêje ez ne hunermend im, ez wek dibêje talent im, ez hobiya xwe bi kar tînim, mewhîba xwe ez derdixim. Belê Elî ez dibînim tu karê xwe gelekî bi hezkirin dike û û qeysî jî tu ji milet jî hez dike. Yanî ez dibînim kontakta te û milet jî gelekî wilo hezkirin tê de heye. Tev got tu ji ser sosyal medya jî winda yî ha. Yanî ev jî heye. Em vê jî dibêjin. Bi rastî ê min min dixwest ez ştexalîkî bênim holê wek dibigotî. Ê min kêfa min gelekî ji miletê min re tê. Ew miletê ku li muzîka min guhdar dike û ji min hez dike ez gelek ji wan hez dikim. Lê belê ew kesê ku ji min hez nakin ez ne dijminê wan me. Hîn bêhtir kêfa min ji wan re tê û ez ji wan hez dikim. Ez dixwazim ew miletê ku ji min hez nakin min nas bikin û li muzîka min guhdar bikin ne bi wekî ez ez li Elî Silêman guhdar dikim na wekî ku el orgvanekî an ez li muzîkjenekî guhdar dikim dengek xweş wele dengek nexweş jî ez dixwazim li wî karê min guhdar bikin ew xebata min kirî ew raperîna min ji xwe re ava kirî ez dixwazim li wê guhdar bikin ne li karakterê min ne li şexsiya min ne li wijdanê min. Em ez insanek adî me. Ev ev gotin ez bawer im jê xweştir tune bînerên hêja ez bawer im hûn ê jî komentarê xwe ji me re deynin. Ev gotina Elî got rastî cê wêna gelekî bilind e û belkî ev bangek bi ji magazîna kurdî ji hunermendê me teva re îro tu zani tu di nav vî wek dibê topraxa hunerê de yê tu di nav vî wesatê hunermenda de yê. Hezkirin tune, timî kîn heye, timî qayîş û berberî heye. Îro wexta ku tu dibêji ez ji her kesî hez dikim û êk ji min hez nake jî ez bi dilekî xweş û dilekî mezin ji wan hez dikim. Belkî rokê ji roja li muzîka min guhdar bikin ji min hez bikin. Gotina te ji hunermenda re ji kesekî muzîkjen gotina te ji war çi ye? Ê min bi rastî armanca min di va gotina de û ji van gotinan. Muzîkjenê me lev bicivin, muzîkjenê me berî hunermendan. Muzîkjenê me lev bicivin û hev serbilind dikin, hev rakin. Hev rakin. Ji bedêla em Tirka hilbijartin bikin an jî em Ereba an jî em Albana mezin bikin, em ê xwe bilind bikin û em ê hev mezin bikin, em ê alî hev bikin, em ê hev bielimînin bê menfîat û bê meslehet. Ez armanca min ew e û ji hunermendê me ez naxwazim ew hunermendê me herin dawetê piştî dawetê vegerin bê wele me di vir de neşaz kiriye li xwe bixin. Na ez dixwazim lev bicivin û xeletiyê wan çi hebê, çi şaşitiyê wan hebin, çi astengiya wan hebê lev bicivin û hevdû pîroz kin û û ji hev re bêjin saet xweş. Ev ê ya jê pîroztir tune. Pîroztir tune. Rastî ev jî armanca armanca magazîna kurdî a yekemîn e. Ge em miletê xwe ti carî neşikînin Elî. Kesê gi di nav me de nezan hebin em karin wan fêr bikin. Kesê gi di nav me de şaşitiyê wan hebin em karin ji wan re bê werin kerem bikin rûnên şaşitiyê we yek di do sê ne. Tu dibê çi? Ev ev gotina magazîna kurdî wek ez û hevalê xwe em wilo em ser vê sîstemê kar dikin. Bi rastî ev gotina magazîna kurdî gelek kêfa min jêr tê û bi rastî ew armanc ev armanca gi min ji dilê xwe derxist ev ew bû. Min dixwest kurdê me lev bicivin, çiyekî hunermend, sazbend, muzîkjen, mamoste, çiyekî di nav dinya, di nav ew ew derya wê muzîkê de bê lev rûnin û alîkariya hev bikin. Ne ji hev pera bibin û ne orga lev e û ne strana lev lev xira bikin an jî gotinên wan. Îro ro gelek hunermendê me hene, gelek helbestvanê me hene, stranê wan tên gotin, navê wan nayên gotin. Ev ya şaştî ye, ev ya wek wekî dibêjê, wekî dibêjê rehmetê Mihemed Şêxo jî got ku ez heya sax im qedrê min nayê Bez wexta ez bimirim wê gelek insan behsa min bikin û maşallah wilo çêbû. Û eyn me bi çava dît wilo çêbû. Gelekî rast e û ştexalî gelekî buhayê ve ya. Qedrek gelekî giran e. Ji bedêla em muxta sax em qedrê hev bilind kin piştî em mirin em qedrê hev naxwazin. Rast e. Yanî ti ti qedir ez dibînim piştî mirinê tema yê tune. Elî te qala heft şêra kir. Belê. Te qala heft bira kir. Belê. Ti piçekî karî ji me re li ser biranê xwe biştexile wilo bi kurtî hema. Belê, birayê min herî mezin Nîdal Rojava ez rêz û silavê xwe jêr dişînim. Ew ê ya ew camêr bibû bav, bibû dê ji me re di di wan çaxê û di wan rojê gelek zehmetiyê de û di penaberiyê de. Ew hînakê eşqa muzîkê xit mal xiste nav malbata me de. Û birayê min Wesîm ew nakê feqîrê mala me ye. Herê. Ew ya feqîr û û xweşiya mala me ye. Herê. Birayê min Nîhat ji xwe hunermendê me ye. Ew ya karê muzîkê ji Nîdal dest girt Herê. û pêş xist û bû hunermendek wek her hunermendê me yê Kurd ji daweta re û ji konserta re. Herê. Birayê min ê jê piçûktir Hejar hevalê te yî. Hejar hevalê min e û li pişka mîrê ye ez silavê xwe ji Hejar re dişînim û dilik ez ji Hejar re dişînim. Ew ya karmendê me yê montajê ye û karmendê me yê deng zelal û deng tûj. Ew ya maşallah îsotê vê qatû ji dinyayê ew ya yî. Hejar dilê min e Hejar. Û Xelîl mamosteyê me ye li ser stûdyoyê, stûdyoyê ANR Production ew bi rastî bi cî têne û bi kar tîne û orgvanê me ye jî. Bû baş e bû derfet em pîroziya kekê xwe Xelîl bikin ser NR Production. Înşallah ya Reb karekî serkeftî tu bike Xelîl. Em jî gelekî kêfxweş in gava ki însanekî wek te vî karî derdixi nav piyasê, derdixi nav sûkê. Rastî jî dilê me mezin e. Belê Elî. Birayê min ê dawî ê ji min mestir Abdullah ew ya Wekî dibêjin di nav malbatê de yekî jî hatî hebê ji malê re ew ya ye. Ew ya karê malê û xweşiya malê û gula malê bi cî tênê. Ew ya vêce mîks masterînga deng û muzîkê dikê gelek jê hatiye. Bes hobiya wî û hîwayeta wî ji stranê hîp hop re hene. Wekî din stranê kurdî e stranê kurdî an jî stranê tirkî kêfa wan jê re nayê. Lê guhdar dike. Lê guhdar dike ama lê nastrîne. Nastrîne. Ew ya karî wî rap û hip hop. Hip hop e. Çi jê xweştir tune gava Elî giti di nav malbatekê de rabe, ev qeyse hunermend û muzîkjen li dora te bin. Yanî her tişt li ba te heye ji bo wilo tu jî giyayê vê muzîkê. Belê ana jî Elî ji me re stranek hazir kiriye ji stranê birayê xwe. Ev stran ez diyarî we teva dikim, ji gotin û awazê Nîhat Qamişlokî ne, sala 2009 de hatiye tomarkirin û ji bo we ye. Yarê yarê dil hejarê Evdalem bo bejn û bahalê Ez miriyê keniyê teme Evîndarê çavê teme Ez miriyê keniyê teme Evîndarê çavê teme. Gava tu dikevê bîra min e Hêstre ziwa şavên barin Ey xwedan çem bêriyê kiriye Min heram bê eşq peywîrim Ey xwedan çem bêriyê kiriye Min heram bê eşq peywîrim Yarê yarê dil hejarê Evdalım bo bejn û palê Ez mirê kenî teme Evîndarê çavê teme. Wey gelek spas Elî, gelek spas û gelek spas ji mamoste û hevalê min î hêja û birayê min î mezin Nîhat Qamişlokî re. Ser va gotinê xweş ki çê kirine û dengê te jî hew qeysî li wa gotina dihat. Gelek spas. Yanî Elî rastî ez ez gelekî kêfxweş im îro gotib min re yê wilo tiştekî xweş e heval û interview ev di nav me de piçkî kêm bû Elî. Belê. Ji bo wilo jî em ana dixwazin ji sosyal medya re bêjin Elî Silêman projektî wî nî nih çi hene? Bi rastî projektê min nih ji miletê min re û ji ew kesên dibêjin hez kiriye min û ne hez kiriye min re ez dixwazim her û her her serê mehk bê an di meha bin ez stranekê li malê ji xwe demo bê wele karekî bi rastî bê karekî professional bê ez ji war bidim xuyakirin û her û her ne bi stranê û gelekî xelk gotibin an jî stranê wan bin. Ez dixwazim stranê xwe û stranê biranê xwe bi cî bênim û rih bidim wan. Ez dixwazim ew derya ku em tê de bi stranê birayê xwe tijî bikim. Çawa ew derya ku mezin di nav vê qa dinyayê de bê masî çênabe, ez jî naxwazim ew derya bê stranê biranê min çêbin. Her bijî. Ê min projekta min di vir de ez Ez bi rastî gelek kar dixwazim çêbikim bi birayê xwe Xelîl re, bi mamosteyê xwe re teb'an. Ez dixwazim gelek strana diyarî vê qamiletê kurd bikim û ez ji wa re kar bikim. Ez dixwazim çi hunermendekî min hebê, çi muzîkjenekî min hebê û çiyekî qedir buha li cem min hebê wele ne qedir buha li deriyê min de ez dixwazim jê re karekî ava bikim û ez jê re heger Ez karî bim ez albumek professional jêr dagirim jî. Ev ya armanca min e ku ez kurdê xwe serbilind dikim. Ne ser ser serî wî bitewînim an daxim. Ez dixwazim her û her kurdê me serbilind bin û li her derî karî bin bêjin em kurd in. Her bijî. Ji muzîka xwe netirsin û ti carî ji hestên xwe nerevin. Belê Elî ana tu wek xortek dûrî sosyal medya. Tu ji sosyal medya kurdî re dibê çi? Yanî tu çi dixwazi hêviyê te di hundirê sosyal medya kurdî de bibin? Êm gelek armancê min ji sosyal ez sosyal medya kurdî re heye. Yanî ewelen di di daxwaza min de ku mero hev serbilind bike, mero hev komentara jev re binivîsê bi dilekî paqij û bi dilekî xweş û bi şehwek bi rastî zelal. Ne bi avek reş an jî avek wek dibê Girrik. girrik tê de bê. Ê min sosyal medya kurdî bi rastî ez dixwazim ew kar bê, ew karê gi mero taylin bike, mero pêşkeşî xelkên bike, Parve bike parve bike bi xelkê re, mero wan rajê wan û bilind bike, mero hîn bêhtir li dinyayê bigerîne. Gelek îmkaniyet û quwet îro ro di dinyayê de û di sosyal medya de çêbûne, bes em bi cî nayênin. Ez yek ji wan im. Ez kêfa min bi rastî gelek nayê ez sosyal medya de wextê xwe bibim ji ber ku ji sosyal medyayê bêhtir malbatek min heye û heyatek min heye, hevalnê min hene û bi rastî hezkirine min hene. Ez nikarim bêjim wan eno ez ez dev ji we berdim, ez herim ji sosyal medya na. Wextê sosyal medya heye û wextê malbatê heye. Ji ber ku îro ro kurdê me Gihane wî wê mertebê eno em bi rastî wext nema bi malbata xwe re bivînin. Rast. Ev ê ya gelek Rast. zordariya min dibê û zehmetiya min diçê. Belê Elî, rastî ev gotina te di cihê xwe de bû. Îro gelek wextê xwe winda dikin ser sosyal medya. Te got ez ne hûqeysî muhtem im bi sosyal medya. Ez dibînim eno hunermend gerek piçkî din li xwe miqate bi ser sosyal medya. Belkî, Lê dora magazîna kurdî jî ege em li ser sosyal medya li wan miqate bin. Li kesê talentê wa hebin em li wan miqate bin. Belkî meselen derfeta te tune, belkî tu muzîka xwe çêdike û qeysî wextê te tune ji sosyal medya re. Em vê derfetê jî didin her kesê talent û mewhûb wek te, em dibêjin em li pişta we ne. Elî destê min ji te nabe. Ez gelek spas dikim. Gelek rojek xweş bû û me wextek gelekî gelekî Wextê me gelek jî çêbû lê wela ez wext nehesiyam. Gotina tenî dawî ji magazîna kurdî re û cemahîr û bîner û şopînerê magazîna kurdî re û strana tenî dawî tê ji me re bêje. Belê. Ew gotina min a dawî ji bo magazîna kurdî îro roz mêvanê wan bûme û ez karekî bi cî bênim ji bo wê magazîna kurdî re. Bi rastî ez îro gelekî dilxweş û dilgeş im bi we re. Îro ro min raperînek nuh nas kir bi we. Gelek spas. Min min we dît û û hezkirinek bi taybet hat meydanê û hat em lev civiyan û me behsa hev kir, me behsa jiyana xwe kurt wele mezin wele dirêj me behsa hev kir û me hev xweş nas kir. Îro roj magazîna kurdî re ez dibêjim ev kar karekî gelek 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 pîroz û muqedes e. Çawa wekî însanek ereb hevdû bilind kin li ser MBC wele li ser qenatê erebî û çilo pişta hev bigirin û ji bo hev şer bikin. Îro ro ev magazîna kurdî hatiye tomarkirin ez bawer im ji bo vî tiştî ji bo tu pişta kurdê xwe bigire û tu ji wan re bivê rêber. û ti wan ew kesê muhîbê wan, talentê wan, ew kesê giş xwe hez dikin, ew kesê dixwazin bêhtir tiştê wan li pêş bikevê, ti li pişta wan î, ez bawer im me ev ji te fêm kir û me ev ji magazîna kurdî fêm kir yanî. Rast e, rast e. Li gel vê gotina Elî jî ez dibêjim em giyan dawiya xeleka xwe. Hetanî xelekek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de ana jî zêwe bihêlim bi hunermend Elî Silêman re, hevalê min î hêja, birayê min î ezîz. Û strana wînî dawî em diyarî we teva dikin û em diyarî magazîna kurdî dikin. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de hetanî xelekek din. Çaw. Belê ez vê stranê dubare ez diyarî magazîna kurdî dikim û. Û ez pîrozbahiya wan dikim, çavê wan diramîsim ji bo vî karê nuh û karekî ciwan ji bo miletê me û înşallah her û her pîroz û serkeftî bê. Bijî ji we re. Tu ne dildarî ne vîndarî Tu ne havînî tu ne payîzî Xwedê zalimî eşqê nizanî Oxir bê ji te re ez nayêm te carî. Tu ne dildarî ne vîndarî Tu ne havînî keçê tu ne payîzî Xwedê zalimî tu eşqê nezanî Heware yarê ez hiştim yekcarî. Heyfa dilê min bû êsîrê te Hewra digirim derd û kulê te Oxir pêş te re el dûv te nayê Ez ê herim haydê bi xatirê te Heyfa dilê min bû esîrê te Hewra digirim derd û kulê te Oxir bêj te ra el dûv te nayê Ez ê herim haydê bi xatirê we. Heyfa dilê min bû êsîrê te Hewra digirim derd û kulê te Oxir bêj te re el dûv te nayê Ez ê.